Di demekê de gotaxên Rojhilatê Helebê lê benda derbasbûna alîkariyên mirovî yên Rûsyayê bûn. Wezîrê Derveyê Moskow soz da berdewam bin di şerê Rojhilatê Helebê heya derxistina tevahiya çekdarên opozisyonê. Wezîrê Derveyê Rûsya Sergey Lavrov ragihand ew di wê baweriyê de ye got Washington û Moskow dê bikarbin bigihîne rêkeftinekê di vê hefteyê de derbarê vekişana çekdarên opozisyonê jê taxên Rojhilatê Helebê. Lavrov tekez kir piştî rêkeftinê her çekdarek li Rojhilatê Helebê bibîne dê wek kesekî terorîst mamala dige debêkirin û Rûsya berdewam dibe li piştîvanîkirina artêşa Sûriya di şerê Helebê de. Поддерживаем борьбу с терроризмом. Derbarê dema destpêkirina danûstandina di navbera Washington û Moskow de Wezîrê Derveyê Rûsya ragihand got ew Wezîrê Dervê Amerîka John Kerry şeva sêşemê yan sibaha çarşemê dê li Cinêfê bicivin û Kerry piştniyarên xwe derbarê vekişana çekdaran ji Helebê şandine. Moskow li cemsoza berdewamiya berdûman û şer nesekinî lêberê hewlên pêşkêşkirina projeyekê li civata asayişa navdewletî bêkarekî istifzazî ji bo şikandina danûstandinên Washington û Moskow binav kir û diyar kir ew dijî wê projeya wek amajeyekê godê Rûsya mafê vîto bekarvihêne. Moskow dibêje piştî rêkeftina di navbera Rûsya û Amerîka de agirbest li Helebê dê bê ragihandin. Lê ragihandina agirbest di niha de û bê rêkeftin dê rê li ber grûpên opozisyonê ve bike heya xwe rêk bixin û hêlên xwe bihêz bikin. Nîzîkê deh taxên Rojhilatê Helebê got nîzîkê di 100,000 kes duan de dijîn dibin destê opozisyonê de ne û ji aliyê artêşa hikûmetê ve hatine dorpêçkirin û şer û berduman li wan taxan berdewama. Egorî Rewangeha Sûrî jî di heyama nîzîkî hefteyekê de artêşa Sûriya heft taxên Rojhilatê Helebê kontrol kirine û di encama şer û berdumanan de 311 kes hatine kuştin. İbrahim Adem, NRT